ودار شوبينار راديو ريفاز اف ام الهردري دنباش هذا مجمير يكب دما قامش له هوليري از علي عمرم از گرک نوج نوچه جوره پیشکش بکم لدست بگه ده فرمو گرنترین سر نوچه اوه دروژن رژیم اسد دست به هلمتک گرتنا جوانان لباجار قامش له روجاوای کردستان کریاوش بوویه که ریبندن خود تندو برفره تر کرنا لی پاریزگاه حسکه رژیم سوریه موچین بصدان ما مصلا دوی هفته در راوستاندن و بحثا گفاش دورخستنا وانج کار تیخ کرن وزیر درو ترکیه مولود چاویش اوغلو لگل نصر الحریری سروک کمیته دانوستاندن سوری یا سرب اپوزیسیون سوریه و جویا و دوسیا ادلبی گنگ شکرن دنباش اوه دروژن رژیم اسد دست به هلمتک گرتنا جوانان لباجار قامش له روجاوای کردستان کریا وجبویه که ریبندن خود تندو برفره تر کرنا مترسیا گرتنا جوانن کرد جالی رژیم اسد و لنافچین روجاوای کردستان دیسان دردکوه هوله و بخارجی گلک پرسیاران تینه هوله اوه دروژن رژیم اسد دست به هلمتک گرتنا جوانان لباجار قامش له روجاوای کردستان کریا وجبویه که ریبندن خود تندو برفره تر کرنا لگوری آگاهین آرکه کوجدوه و رژیم بدهان جوان و داخوازکرین لشکری نچاری لباجار قامش له گرتنا و برف سربازگهین خواه برنه. هند زانیاری جی دبیجن که رژیم وان گرتیان یکسر بریا بالافرخانه و دگویز شامی. هر لگوری آگاهیان که رژیم لریبندا فلکه درگه نصیبین لقامش له لنزیکی نانخانه یا روجاوای هروها لریبندا ترتب که 2 کیلومتریان دوری قامش لهیه هروها لفلکه زوره و نخوشخانه قامش له یا نشتیمانی جوانان و داخوازکرین لشکریان چاری دگره. برفره کرنا هلمتین گرتنا جوانان جالی رژیم و هفدمی ویه که تی کوپیده بحثا دانوستاندنان برژیم ردیکه. رژیم جی گف خواربو که اگر همو نافچه بدانوستاندنان و نگرن لجیر کنترول اوه بهیزه وان نافچهان و گرینه. لروجاوای کردستان جبر لشکریا رژیم جالیه کی و لشکریا پیاده جالیه کی دن و به هزاران جوانن کرد کوچبر بونه و دوری خوندن خواجی کتنه. هر وها به هزاران جوانن کرد ین که چوکر که جالیه پیاده و جبو لشکری هاتبون رواندن لنافچین دروی روجاوای کردستان تشرانده هاتنه شهید کرن. لی هولێرا پایتەختە هەرێما کوردستانê doh semînarek li ser federaliyê û çareserkirina dozanetewî ji aliyê Sendîkeya Rojnamevanên Kurdistana Sûriya û Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriya ve hat li darxistin. Semînar ji aliyê Dektor Kawa Ezîzî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve hat pêşkêşkirin. Lê parêzgeha Hesekê rejima Sûriyê mûçeyên bi sedan mamoste di vê hefteyê de rawestandin û behsa gefa ji dûrxistina wan ji kartêxir. Li parêzgeha Hesekê rejima Sûriyê mûçeyên bi sedan mamoste di vê hefteyê de rawestandin. Cêdereke xwecehî eşkere kir ku rejima Sûriyê mûçeyên bi sedan mamoste û karmendên Wezareta Perwerdeyê ya bi ser rejimê ve yên ku di çarçoveya leşkeriya yedek de tevlî refên hêzên wê yên ku li çar goşeyên ewlehî li Hesekê û Qamişlo dimînin nebûne di vê hefteyê de rawestandin. Mamosteyekî bi navê Mehmûd ji bajarê Hesekê ji malpera Ziman el-Wesr re eşkere kir ku rejimê mûçeyên 581 mamoste û karmendê ji nav 705 mamosteyan ku gef beriya mehekê li wan xwaribû eger xwe negihînin hêzên rejimê yên li çayê Kewkeb li Hesekê rawestand û tenê pêşiya wan karmandan maye eger nexwazin mûçeyên wan bên birîn ku berê xwe bidin serbazgeha Dirêc ya li şama paytexta Sûriyê wek sizayekê li ser neçûna wan bo leşkeriya yedek. Herwa hin rêxistinên Kurdî jî beriyanha bilge kirin ku bilgeyek ji parêzerê Hesekê bi hejmara 403 li 27 meha Heştan 2018 de hatiye der û têde daxwaza rawestandina mûçeyên 581 mamoste û karmendî were rawestandin û dana xuyanî ku sedema wê ew bû ku ew mamoste û karmend neçûne leşkeriya yedek ya rejimê û li ser wan wek mirc hatiye sepandin mûça beramberî leşkeriyê. Li destpêka 2017 de jî rejimê sed mamoste û karmend bire leşkeriya xwe yî neçar. Piştî wê jî her du mehan beşekî dî ji mamosteyan dibire leşkeriya xwe lê çayên Kewkeb Terteb belav dibûn.
سەرباری و لەسەر ڕێبەندên rejimê lê parêzgeha Hesekê û Qamişlo belav dibûn. Li gorî heman rêxistinên Kurdî ew mamosta û karmend di rewşeke nexweş de bûn. Ji ber wê yekê neçar bûn ku ji leşkeriya rejimê birevin û tevlî kar dibin sîwanên rêbazên pêdê de bibin. Lê herêmên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê ji ber siyasetên pêdê derbarê tevgera Kurdî û çalakvan û siyasetmedaran şoreşa Sûriyê bi taybet alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê beşî herî mezin ji mamosteyên pispor penaber bûn. Pêdê jî destdaniya ser piraniya dibistanan û rêbazên xwe yên îdeolojikî li ser xwendekarên Kurd ji çend salan ve sebandiye ku ew rêbaz turawatiyeke xwecihî herêmî û navdewletî ji bo wê tune ye. Li gorî çavdêr û rewşenbîr û şirovekarên siyasî mamosteyên ku pêdê dane pêş li dibistanên Rojavayê Kurdistanê nepisporin û ji ber wê yekê jî malbatên xwendekaran berê wan didin dibistanên jêr kontrola rejimê de yan jî ji bo paşaroja xwendina zarokên xwe beşekî mezin penaber bûn. Di navbera kiryar û siyasetên pêdê û rejima Esed de qelenekî buha mamosteyên Kurd û nifşekî ji xwendekaran da. Şaxê yekem yê rêxistina Gewregosk ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya roja înê semînarek bi nav nîşana hunera gotarê ango pêşkêşkirina gotaran li sentera Doktor Nureddîn Zaza ya rewşenbîrî ya bi ser dezgeha xêrxwazê ya berzanî ve lê derxist. Ew semînar ji aliyê endamê Şaxê yekem Salih Reşîd ve hat pêşkêşkirin û beşdariya kadir û endamên pedekesê. Semînar bi xulek rawestan li ser canê Nemir Barzanî û şehîdên Kurd û Kurdistanê dest pê kir û piştre Doktor Salih semînara xwe pêşkêş kir di semînara xwe de ronî avêt ser hemû aliyên pêşkêşkirina gotarê û mercên gotarê û corên gotarê. Berpirsekî İsraîlî ragihand ku çalakiyên Îranê di Sûriyê de kêm bûye ji ber têkçûna rewşa ebûriya Îranê û behsa avakirina kargeheke çêkirina çekan ji aliyê Îranê ve li Sûriyê kir. Wezîrê Derveyê İsraîlê Avigdor Lieberman ragihand goşber operasyonên İsraîlî li Sûriyê û têkçûna rewşa Îranî ya navxweyî her wiha sîzayên Amerîkî li ser wê Îran belavbûna xwe ya demdirêj li Sûriyê kêm kiriye. Lieberman ji rojnameya Yediot Ahronot re diyar kir got Îran çalakiyên xwe li Sûriyê kêm kirine û eşkere kir got niha tu çalakiyên wan li Sûriyê nînin. Lê ew dixwazin kargeheke çêkirina topan li Sûriyê ava bikin. Lieberman tekez kir got Îran bendav li Sûriyê nîne. Her wiha tu firokxaneyên wan jî nîne lê ew hewla avakirina bingehên leşkerî li Sûriyê biriya danûstandinê bi rejima Sûriyê re dikin. Lieberman her wiha diyar kir got niha fişarek aborî mezin li ser Îran heye. Goberiya niha Îran bêhtir ji $2 milyar ji bo rojhilata navîn nerxandibû lê niha ew pare li ber destê wê nîne. Derbarê pêşroja deverê Lieberman balkişan ser wê yekê got dema qonaxa duwem ji sîzayên Amerîkî li ser Îran dest pê bike wê rewşa Îranê xirabtir bibe. Wê demê wê alîkariya wan ji Hizbullaha Libnanî re kêm bibe. Her wiha wê bandorek wê li ser hebûna wê li Sûriyê jî hebe. Lieberman di dawiya axaftina xwe de balkişan ser wê yekê got sedema sereke ji kêmbûna çalakiyên Îranî di Sûriyê de ew e karê İsraîl yê rojane di Sûriyê de. Hevdemî vê yekê malpera Amagestîntil yê İsraîlê ragihand got Îran kargeheke çêkirina topan li nêzîkî bajarê Banyas li Sûriyê ava dike. Li gorî got malpera navborî belav kiriye got ew kargeha Îranî li devera Cehennem li nêzîkî Banyas dikeve got taybet be bi çêkirina topên dûravêj. Malperê her wiha eşkere kir got kargeha Îranî gihiştiya qonaxên pêşketî di avakirinê de û tê pêşbînîkirin got heyvên destpêkê ji sala 2019 avakirina wê bi dawî were. Wezîrê Derveyê Tirkiyê Mewlûd Çavîşoğlu li gel Nesir El-Herîrî serokê Komîteya Danûstandinên Bilind yê Serbebûsêna Sûriye ve civiya. Oğlu li ser rûpela xwe ya Twitterê de ragihand ku di civîna xwe de li gel El-Herîrî dawîn pêşhateyên Sûriye gengeşe kir bi taybet dosyeya Idlibê bê ku cihê civînê eşkere bike. Wezîrê Derveyê Tirkiyê Mewlûd Çavîşoğlu amaje bû yekê kir ku di vê civînê de nêrînên her du aliyan derbarê paşeroja proseya siyasî û çareserkirina pirsgirêka Sûriyê bi hev hatin guhartin guftûgû kirin. Godar û şopînerên me hêja berî em nûçeyên xwe bi dawî bînin. Dubare em ê ser nûçeyan bêne bîrawa.
Ev du rojin rejima Esed dest bi hilmeteka girtina ciwanan li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê kiriye û ji bo wê yekê rêbendên xwe tund û berfirehtir kirine. Li parêzgeha Hesekê rejima Sûriyê moçeyên bi sedan mamoste di vê hefteyê de rawestandin û behsa dûrxistina wan ji kartê kirin. Wezîrê Dervê Tirkiye Mevlûd Çavuşoğlu li gel Nesr El Herîrî serokê Komîteya Bilind ya Danûstandinên Sûrî ya ser bi opozisyona Sûriye ve civiya û dosyeya Idlibê gengeşek kirin. Nûçeyên me bi dawî hatin her şad û bextewar bin.